Êvara û bixêr, hûn tev de bixêr hatin. Em gelekî kêfxweş in wilo di înê de piştî demeke em bi hev re em li vê dê em li dêrê civiyan. Hûn hemû bixêr hatin, em gelekî kêfxweş in ku wilo em hemû bi hev re em dicivin. Em duakê em wilo em hemû ji piya bisekinin, em duakê dest civînina xwe bikin. Em hemû bi hev re em serê xwe li ber Xwedayê erd û ezman em daxin. Xwedayê ku hemû tişt di bin sulteta destê wî de ye. Em hemû wilo serê xwe daxwin û em dilê xwe nimiz bikin li ber Xwedê. Em wilo em bi êşê xwe, bi kulê xwe, bi derdê xwe, di vê dema ku çûyî tiştê ku bi me re çêbûye, em werin li ber Xwedê. Ji ber ku Xweda dibêjê ez hisa te dikim. Wextê tu bixwazê were ba min. Dibêjê ez li hêviya her kesî me. Deriyê Xwedan ji her kesî re vekiriye. Dibêjê ez li ber derî me û ez li derî dixim. Bes tu derî vekê bi te re derbas bibim û ez ê bi te re şîvê bixwim. Xwedan dixwaze bi me re biseherê. Xwedê dixwaze bi me re demekê derbas bike. Xwedê dixwaze hisa me bike. Dixwaze ku em bi hev re bi şerîketekê bi eleqeta me bi hev re xurt be. Ya Xwedan em ji te re şikir dikin ji ber ku em bawer dikin timî tu bi me re ya Xwedan. Tu Xwedayê erd û ezman î. Tu ya Xwedan tu tê bi navê Îsa Mesîh ya Xwedan tu me yek bi yek pîroz dikî. Em vî demê de Xwedan dixine nav destê te de ber her tişt ya Xwedan li gor daxwaza te be ya Xwedan bi navê Îsa Mesîh. Em morxa ya Xwedan bilind dikin ya Xwedan bere weke bêhnxweşekê be ya Xwedan li ber te bi navê Îsa Mesîh. Em bawer dikin ya Xwedan tu ji sûrekî agir ya Xwedan li dora vî cihî wî bi navê Îsa Mesîh. Em ji te re şikir dikin ji ber ku tu dimî ya Xwedan tu hisa me ya Xwedan dikê û tu pêk tînê bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Werin em hemû bi hev re em bêjin Bavê me li ezman e. Em hemû bi hev re em bi hev re em dua bikin bêjin Bavê me li ezman e. Ji ber ku Xwedayê me ne li ezmana tenê ye, niha di nav me de ye jî. Bavê me yê li ezmana, navê te pîroz bî. Padşahiya te bila werî, bila daxwaziya te bî. Bavê me yê li ezmana, navê te pîroz bî. Padşahiya te bila werî, bila daxwaziya te bî. Wek li ezman, bila li ser wê erdê jî bêje. Wek li ezman, bila li ser wê erdê jî bêje. Nanê me yê rojane, roj bi roj bide me. Gunhê me biborîne wek ku em jî diborîn. Nanê me yê rojane, roj bi roj bide me. Gunhê me biborîne wek ku em jî diborîn. Û me nebe cerba dinê li me jî xirab felas bike. Û me nebe cerba dinê li me jî xirab felas bike. Çimkî padşahê te ye, karî nûr û metbût e. Her û herêm yê te ne, her û herêm ji bo te ne. Çimkî padşahê te ye, karî nûr û metbût e. Her û herêm yê te ne, her û herêm ji bo te ne. Û me nebe cerba dilê li me jî xirab xilas bike. Û me nebe cerba dilê li me jî xirab xilas bike. Çimkî padşahê te ye, karî nûr û metbût e. Her û herim yê te ne, her û herim ji bo te ne. Çimkî padşahê te ye, karî nûr û metbût e. Her û herim yê te ne, her û herim ji bo te ne. Wexta ku derketibû dua dikir û vegeriya, dît ku we telamîzî di xew rû çûne. Çû wana şiyar kir ku hûn ji ber çi razayîne, rabin dua bikin ji bo ku hûn nekevin tecrîbê de. Xwedan vê gotinê ji her yekî ji me re dibêje. Em bela em şiyar bin ji bo ku em nekevin tecrîbê de. Xwedan ji me dixwaze em timî em dua bikin. Emîn. Werin em hemû bi hev re bi dengê xwe em hewar bikin ji wî Xwedayî re. Em bêjin ya Xwedan em ji te re hewar dikin û em ji te re lava dikin ya Xwedan. Ji ber ku em gelek ya Xwedan em bi hewceyî te ne. Bi dengê xwe hawar dikim ji Xudan re lava dikim. Bi dengê xwe hawar dikim ji Xudan re lava dikim. Ez dirim Zênê xwe ez dibêjim tengahiyên xwe. Ez dirêjim gazînên xwe. Ez dibêjim tengahiyên xwe. Min tiştek xwe ji xwe da ez di wî geriyam. Min tiştek xwe ji xwe da ez di wî geriyam. Hemû rojê jiyana xwe li mala wî biborînim. Hemû rojê jiyana xwe li mala wî biborînim. Ronî û rizgariya min Xwedan e. Kî ronî û rizgariya yî Xweda ye? Destê xwe bilind bike bêje Xweda kî ye ronî û rizgariya min? Ronî û rizgariya min Xwedan e. Ez natirsim ji tu kesan. Xwedan hêza jîna min e. Bo çi ez ê bitirsim ji hinan. Xwedan hêza jîna min e. Bo çi ez ê bitirsim ji hinan. Bi dengê xwe hawar dikim ji Xwedan re lava dikim. Bi dengê xwe hawar dikim ji Xwedan re lava dikim. Hallelujah. Emîn. Haleluya. Em timî ji Xwedan lava dikin ku me ji her xerabiyê dinyayê biparêze. Emîn. Werin em hemû bi hev re bêjin gava Mesîh kete dilê min. Încîl bû kaniya hişê min. Emîn. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Gava Mesîh kete dilê min, Încîl bû kaniya hişê min. Reşiyê bar kir ji çavê min, Mesîh bû serwerê jîna min. Reşiyê bar kir ji çavê min, Mesîh bû serwerê jîna min. Rabûm ji xewê û mirinê. Hezkirinî rabûm ji xwe wê û mirinî ketim jiya. Îsa min hembêz kir bi vînê, bi êş û birîn û mirinê. Îsa min hembêz kir bi vînê, bi êş û birîn û mirinê. Bi bawerî û bi hêviyê ketim rastî ya ronahiyê. Bi bawerî û bi hêviyê ketim rastî ya ronahiyê. Dûrî kinê û xemgîniyê, mirovê aştî û şahiyê. Dûrî kinê û xemgîniyê, mirovê aştî û şahiyê. Haleluya. Şahiya me li ber lingê Xudan Îsa Mesîh e. Dibêje, Werin ba min hemû kesê westiyayî û bargiran, ji ber ku Xudan rehetiyê dide. Amîn. Werin em hemû bi hev re bêjin, Bila gelan şa bibin. Em bi çi şa dibin? Em bi Xwedayê xwe şa dibin. Em bi Xudan Îsa Mesîh şa dibin. Xwedayê ku kete dilê me de jiyana me guhert, jiyaneke pîroz û ebedîn da me. Amîn. Bila gelan şa bibin, ew jî bû ji mirinê. Bila gelan şa bibin, ew jî bû ji mirinê. Rabin bi çar hawirî dor, belav kin mizgîniyê. Rabin bi çar hawirî dor, belav kin mizgîniyê. Ew xelaskar Îsa ye, xwe kurê Xwedê ye. Ew xelaskar Îsa ye, xwe kurê Xwedê ye. Ji bo ku em azad bin, Îsa canê xwe daye. Ji bo ku em azad bin, Îsa canê xwe daye. Hem ji berxê Xwedê re destê me girt berneda. Hem ji berxê Xwedê re destê me girt berneda. Ew rihê pîroz da me, hat rûnişt dilê me de. Ew rihê pîroz da me, hat rûnişt dilê me de. Bila gelan şa bibin, ew jî bû ji mirinê. Bila gelan şa bibin, ew jî bû ji mirinê. Rabin bi çar hawirî dor, belav kin mizgîniyê. Rabin bi çar hawirî dor, belav kin mizgîniyê. Ji bo ku em azad bin, Îsa canê xwe daye. Ew rihê pîroz da me, hat rûnişt dilê me de. Bila gelan şa bibin, ew jî bû ji mirinê. Bila gelan şa bibin, ew jî bû ji mirinê. Rabin bi cor hawirî dor, belav kin mizgîniyê. Rabin bi çar hawirî dor, belav kin mizgîniyê. Rabin bi çar hawirî dor, belav kin mizgîniyê. Belav kin mizgîniyê. Mizgîniya ku Xudan Îsa hat me ji gunehê me xelas kir. Amîn. Xudan me xelas kir. Me jiyana ebedî bi destê xwe anî. Lazim em çi bikin? Lazim ez her gavê ji Xudan re şikir bikim. Amîn. Werin em hemû bi hev re em her gavê em ji Xudan re şikir bikin, bidin. Em pesnê Xudan bilind bikin. Ez her gavê şikir dikim ji bo te ey Xudan. Pesnê te ji devê xwe dernaxînim ti caran. Ez bi Xudan didim pesnê xwe. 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 Tîronîya li zimana şewqa xwe didî cîhan. Tu pirtûka ser zimana tî gotin li her deran. Tîronîya li zimana şewqa xwe didî cîhan. Tu pirtûka ser zimana tî gotin li her deran. Ez bi Xwedan didim pesnê xwe. Kî bêje pesnê xwe bi Xwedan dide? Destê xwe rake bêje ya Xwedan ez îro ez pesnê xwe bi te didim. Ez hatime li ber te ez pesnê xwe bi Xwedan Îsa Mesîh didim. Ez bi Xwedan didim pesnê xwe. Ez bi Xwedan didim pesnê xwe. Ez bi Xwedan didim pesnê xwe. Tu wî ew ava cîhanê diherikin her deran. Şad didin narê kevnarê şahî dikin her deran. Tu wî ew ava cîhanê diherikin her deran. Şad didin narê kevnarê şahî dikin her deran. Ez bi Xwedan didim pesnê xwe. Ez bi Xwedan didim pesnê xwe. Ez bi Xwedan Werin em hemû bêjin em bi Xwedan didin. Em bi Xwedan didin pesnê xwe. Em bi Xwedan didin pesnê xwe. Em bi Xwedan didin. Em hemû bêjin em li Xwedan em hatine li ber te pesnê te didin. Pesnê xwe. Em bi Xwedan didin pesnê xwe. Em bi Xwedan didin pesnê xwe. Amîn. Ya Xwedan bihêle ku em timî em karîbin em pesnê te bidin û em dengê te bilind bikin nav xwe de bi navê Îsa Mesîh. Amîn. Saet xweş kerem kin.